ئەوە دوه لە مەخمورێ چێبووی چ ئەجیندایەک لە پشتە پەکێکێ لە هەرێمە کوردستانی چت کرد بۆچی ئامادەنینە وان بەرەگەهێن هەنێ ڕادستی پێشمەرگەی بکات بۆچی هێزەکە بیانیژی پێشمەرگەی باشتر دبینیتن بۆ ڕادستکردنا وان جیهێن استراتیژیک ji hêjayê İbrahim Guçlu çavderê siyasî û mafnaz dipirsim hêjayê İbrahim hûn gelek bi xêratina Kurdistan 24 بۆچی PKK ew baregihên henê radestî hêzên pêşmergeyî nekirin بۆچی dana hejda şabî çi li pişt e Ya PKK stratejiyeka wana mezin heye gor stratejiya wana evna li dijî devlet Herêma Federeya Kurdistanê Devleta Federeya Kurdistanê ne ji bona vê yekê jî axa Kurdistanê ku ev deverên ku niha teslîmî radestî hikûmeta merkezî kiriye ev axa Kurdistanê ye divê ku rastarast teslîmî Kurdistanê bike aslında hebûna PKK li wir neheqe yani PKK xwediyê maf nîne ku li veke bin serveriya hikûmeta Kurdistanê da li wir bo xwe herême evlayiyê evlekariyê çêbikin yani şaşiya mezin di wir de ye ne bes li intizana Mahmûrê li gelek deverê din taybetî ji Şengalê îro PKK ji bo xwe vek server dibîne tabii ki dema ki server dibîne jî hevalbendê wan hene İran piştgiriya wan dike Haçtî Şabî piştgiriya wan dike dikarî bêjî nav hikûmeta merkezî da beşek heye ki piştgiriya wan dike nîjadperestên Araba piştgiriya wan dike lêvra nîjadperestên Araba jî armanca wan ew e ku Herêma Federê Kurdistanê têk biçe yani 2017 em bînî bîra xwe piştî referanduma serxebûna Kurdistanê intizana ku îşgala Kerkûkê ji bi destê nîjadperestên hikûmeta merkezî yan nîjadperestên Araban devletên piştgiriyên devletên kolonyalîst ya Herêmê Haçtî Şabî PKK grûpekî mezin ji nav Yekîtîn İçtimânî Kurdistan û goranê bû piştgirî vekirin ji bo ve problema mezin ev e ku PKK bi xwe ciyê ku nikare li wir desthilatdar be dixwaze ki ew hêzên quvwetên li dijî Herêma Federeya Kurdistanê me bibin desthilatdar mesela gelek herem encaman dagirkeveka wan hebûna wana li Başûrê Kurdistanê Herêma Federê Kurdistanê intizana devleta Türk hatiye li wir herêmeka tampon ava kiriye mesela herêma tampon avakirina herêma tampon bo Tirka da PKK kevxaş dibe lê eger ev herêma îro di destê Kurdistanê dabiya PKK ve mesele aciz dibû Federasyonek ku xwedanê hikûmetê be xwedanê parleman be xwedanê hêzên pêşmerge hêzên dengê xwe bilind bikin zehmet helbet Federasyonek ku xwedanê hikûmet bît xwedanê parleman bît xwedanê hêzên pêşmergey bît hêzên emnî bîtin hebûna PKK tê çi wateyê çi diken vêrê bûçî li vir in hebûna PKK li Başûra Kurdistanê hebûna wan rewa neye meşru neye hukukî neye kar û barek dikin li dervayî sîstema Herêma Federeya Kurdistanê ne hikûmet yani hikûmeta Kurdistanê rewa meşru qebûl nake serveriya Kurdan milletê Kurd qebûl nake hebûn meşruyeta Partiyê Kurdistanê qebûl nake nenniha PKK 45 sale bi tavayî li Bakurê Kurdistanê intizana niha li Rojava Kurdistanê li Rojhilata Kurdistanê jî vekirî dibêje ku em de bibînî desthilatdar desthilatdarbûyîna wana xweser mümkün neye bi kî bibe ya bi piştgiriya devleta Tirk bibe bi piştgiriya Sûriye bibe duê bi piştgiriya devleta Iraqê ya rejima Saddam bû bi piştgiriya İranê bû ji bo vê hebûna wan li wira li hemberî Kurda ji bo ku Kurd pêş nekevin sîstema wan xurttir nebe heta berva pêş gav navêje yani nebe devleteka serbixwe
Mesela referandum ve sarxabuna Kurdistan'a da halvasta PKK gelek zelal bu, gelek vekiri bu. Dünyaya hamu Kurda, hamu parça Kurdistan'a, hamu Kurda pişkiriya referanduma sarxabuna Kurdistan'a kır, untuzdan PKK diş bu. Başa. PKK dikot ki referanduma sarxabuna Kurdistan'a encama devlete ka sarbıxutine, devlete ka sarbıxu te Rojlata Navinda tebe İsrail'a du yemin u tebe havalbende Amerika İsrail'e. O var nerina İran'e. Var nerina İroji te şerre İsrail'e te kari becid serre Filistiniye da cara kadın derkete holeko. Başa. Hamu İslami devlet-i İslam'a çavakılı dışı İsrailyan devlet-i İsrail'e çavakı tıkazına ki devlet-i İsrail'e u Yahudi haram eder kevin ve devlet hole Rabbin nakazına ki 7 sala tıkari becid ki pişti taybeti embecini avakırına devleta mahabade ya Kurdistan'e pişti ve otonomiya Kurdistan'e sale 1907 referandum eji hatta harama federe devleten ciran ek Kurdistan euro dagır kırına nakazına ki Kurd khusar bin lvalat ekha desilattar bin lvalat ekha meclis ekha hükümet ekha başa heja İbrahim Pirseki wisa sade ji te bikem ku bila herkes sade fan bike. Yani peşmerge li başûrê Kurdistanê heye qet peşmerge çaflê nebûye rojekê ji rojan biçîte Bakurê Kurdistanê. PKK têtin dibêjîtin komara Türkiye Demokrat. Behsê dirûzbûna dewleteke Kurdî Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê naket. Lê hatiye li başûrê Kurdistanê ku xudan statûya parleman û hikûmeta û pêşmergeye li vê derê çi dike? Yani hebûna wan, wicûda wan bi Kurtî û Kirmanciyê em bêjin di berjewendiya kê de ye? Yani bi Kurtî Kurmanciyê Belê. Te zanîn ku dema ku Kobanî kete xeteriyê peşmerge çû Kobanî rizgar kir. Piştî ku Kobanî rizgar kir, untuzana peşmerge ji bo ku xwe dixwaz dizanî ku hêzeka herama federe ya Kurdistanê ji nû vegeriya Kurdistanê. Yani ji bo alîkariyê çû. Hatta dema Barzanî da devleta Mehabad ya Kurdistanê da jî Barzanî alîkar bû. Hêza çekdar xurt bû lê tu caran negot ez desthilatdarim. Ji Qazî Muhammed û ji hikûmeta Kurdistanê ra her deme rêz girtin. PKK devleteke naxaze. Devleteka Kurdî Kurdistanê naxaze. Vek Cenab-ı ve jî bahs kir. Bi Kurdî Kurmancî em bibêjinî sedeme ve ku plan programê devletê dagirkerê heremî Tirka, İranê, Sûriye û Iraqê. Başa. Ji bo ku bi cî bikin, ji bo ku Kurd nebin devlet, ji bona ve yeke li hîrol başûla Kurdistanê ne, ji bona ve yeke li veke tevdigerine, li dijî pêşmerga li Rojhilata Kurdistanê, ji bona ve yeke îrada gelê me xesib kirine Rojava Kurdistanê, zaten Bakura Kurdistanê jî untizana rewşekî gelek dramatîk heye, tevgera netebeyî bi hêzên devletê ve tasfiye kirin, îro problemekî mezin li Bakura Kurdistanê heye. Başa. Hêja İbrahim, ji avaşîn, ji zap, ji xwakurk, em dibînin ku artêşa Tirkiye bicih bûye, mayînde bûye. Hemû bi sedema PKK ku hêce da destê we. Bû jî PKK hazir nîne li cihê wan hêzên pêşmergeyî bigirin û xelek vegerîte ser gund û warên xwe avedanî çêbîtin. Bûçî hemî demê hêzên biyanî çi Tirkiye bî çi Iraq bîtin baştir ji hêzên Kurdî û pêşmergeyî dibînît. Ev çi psikolojiye, çi saykolojiye gelo? Niha devleta Türk untuzan politika li hemberî PKK dibe ki rêxistinekî terörîst e. Aslında demê bere dema ku ji aliyê devletê de ava bû PKK pişre bû rêxistina kete bin destê kontrola İran, Irak ve Suriye. Untuzan ku li Türkiye jî
به دست ترکیه آوابول همبری تفگرا کردستانی همبری که کردستان که سربخو آوا نبه که عبدالله جلان بخو جوا اولاد دادگاه دا گلک بکری گوته لی ایرو جبوخه ترکیه استراتژی کانو پجراندیه تبیجه که امل هندری ولید چی لدروایی ولید اگر لکوبه تبیه که ام مسئله PKK tasfiye bikini. Yani PKK lur tasfiye bikini. Yani eğer rasti eve ku tebeye ki hükümeta Kurdistan'ı ve hükümeta federal به هفرا به پرسکریکی چارەسەر بکن از دوێ باوەریە دامەکە ئەگەر حکوومەتە کوردستانê û حکوومەتە فێدەرال به هەفرا هەڤبەش به هەفرا خەباتێکê bikin mesela PKK vek devletekê tasfiye bikin untizane ku devlet hemberî ji bo serveriya xwe birparêzin çi dikin hukuk hep kartînin yani ev kesekê li dijî hukuka devletê derdkevin devleta federal yani vek wextekan binê divê ev kesana bêne girtin bêne dadgahkirin û kesek çekdar jî li wî welatî nebin îro hebûna wana çekdarî li wir ser pirsgirêk li him li hember Tirkiye ji bo xwe him pirsgirêk dibîne him jî untizane ku gor qenata min zêdetir li hemberî herama federaya Kurdistanê pirsgirêk e yani hemberî serveriya desthilatdariya Kurdistanê milletê Kurd başûrê Kurdistanê probleme Türkiye ji bona vê yekê müdaxalet dike eger ev pirsgirêka ji aliyê her du hikûmeta bê çareser kirin Türkiye îro şertê wan jî dest nade ku bikaribin verin wira yani müdaxalayê wira bikin ya jî wa derna operasyona bikin zehmetê jî li dunyayê jî şertek dunyayê îro qewimînî jî dest nade hukuka navnatê jî dest nade ku ev bikarin vir operasyonê bikin lê sedama wan ew e ku PKK li were utizane Rojava Kurdistanê jî heman pirsgirêka ye heta zêdetir li wir zêdetir ye problemekîn zêdetir ye ew bûne sedem ku Efrîn Serêkaniyê gelek devere din belkî pêşerojê jî Kobanî heta Türk plan program dikine ki Qamişê jî dikarin dagir bikin ji bo vê PKK pirsgirêkekî girîng e divê ku Kurd vê pirsgirêkê li nav xwe çareser bikin lê li başûra Kurdistanê taybetî hikûmeta Kurdistanê û hikûmeta federal bi hevra hevmüşterek vê pirsgirêkê çareser bikin PKK ji Iraqê ji herama federê Kurdistanê dûr bikin an jî bêçek bikin ev li wir wek mîvan bimînin ku herama federaya Kurdistanê ji berê da ji her Kurdekî ra mêvantiya her Kurdekî qebûl kiriye wan jî wek mêvan qebûl dikin feqet PKK ji bo ku herama federaya Kurdistanê xirab biket tevdigere yani wek mêvan neye wek tevgerekî Kurd tev nagere hiç Kurdek nafikire ku îro malaka Kurda heye li Tirkiyeyê din tune li Iraqê li başûra Kurdistanê heye ew hêlîna hemû Kurda ye hemû Kurd jêra xwedî derdikevine êk li dij derdikevin PKK ye Hêja İbrahîm Guçlu çavderê siyasî û mafnaz gelek spas bû te her hebî